Derbarê pêşhatên herî dawiyê yên ku sebaret bi şerê Îran û Îsraîlê bo ser rû dane û her wisa ew qurbaniyên ku Îranê daye bi taybetî rêberê Îranê li van şeran de canê xwe ji dest daye em ê nekî bisekirin. Birêz Hesen Oktay Serokê Navenda Lêkolîna ya Orsamê li Enqerê li gel me ye. Birêz Oktay dema e baş piştî kuştina rêberê bilindê Îranê Elî Xameneyî bi raya we çi bandorên wê muhtemel li herêmê hene? Di rojên dawî de li herêmê bûyerên ecêb diqewimin. Di meha Hezîranê de şerê yekem ê ku Amerîkayê êrîşê Îsraîlê kir, careka din bi vî awayî ku dê êrîşeke wiha nebûbûya lê bi ew hêza ku anî herêmê, Dixwest li Îranê rejîmê biguhere yanî hêviyeke wiha hebû di şerê di Hezîranê de û piştî wê em bibêjin hevdîtinên pêncemîn û şeşemîn ku di navbera Amerîka û Îranê de berdewam dikirin û li wê derê çi bûbû baregehên pasdaran em bibêjin Parêzvanên şoreşê dihatin bombebarankirin. Li wê derê dixwestin ku li hev bikin û di hevdîtinên Cenevê de ku dest pê kirin hat xitimîn. Amerîkayê vê carê weke sebebê vê yekê yanî em bibêjin artêşa pasdaran ê parastvanên şoreşê berpirsiyar dît û Xamîneyî jî weke ku berpirsê wan hêzan bû û hedef girt û Xamîneyî kuşt û niha li Îranê aloziyeke mezin heye. Li Îranê ji bo tol standina serokê dînî xelk û ew ên dixwazin ku tola wî were helandin weke ku li Pakistanê hate kirin û li welatên Kendavê. Çend welatan jî bi rêka êrişên Îranê belav bûye. Aloziyeke bi sînor be ku mirov bikaribe kontrol bike yan herêm ber bi aloziyeke berfireh ve diçe? Çend rojan dê alozî çêbibe û piştre dê asayî bibe. Ji ber ku li şûna Elî Xamîneyî dê rehberekî nih yê dînî were hilbijartin an dê desthilatên wî dê bo meclîsê bêne radestkirin. Amerîka dixwaze guhertineke rejîmê û û asayîbûna ew ê dixwaze. Dixwaze muxatabekî bibîne ku vê rikeftinê îmze bike. Îran ya dê rêberekî dînî yê radîkal hilbijêre û êrîşî armancên Amerîka û Îsraîlê bike û li hemû dinyayê alozî çêbibe an jî dê rewş asayî bibe. Yanî Îraneke ku ne bi Îran û Amerîka û Îsraîlê re şer dike û yeke ku li gel cîhanê biguncive dê çêbibe. Bo ku Îran niha nekeve pozîsyona Ukraynayê ya li Rûsyayê. Îran gorî ku Elî Larîcanî ji gotê îro dê kesekî bo cihê rêber destnîşan bikin. Bi raya we ew destnîşankirin dê li gorî rewşa Îranê ya derve be yan jî her dîsa weke dirêjîpêdana hikûmeta wilayeta feqîh ew kes dê were hilbijartin? Li gor destûra Îranê ku desthilat dide rêberê dînî ku dê bimre û ya nikare karê xwe bike dê hilbijartin tê kirin. Dema ku ev hilbijartin jî bê kirin dê weke rehberê dînî yanî karê Elî Xamîneyî birêve bibe. Ev dê yek ji aliyê Amerîkayê ve were qebûlkirin. An neyê qebûlkirin weke ku Amerîkayê şeytan bibîne, Amerîkayê dê bersiva vê yekê bide, Trump jî got dê ku bi hêzeke zêdetir êrîş bikin. Li hemper van êrîşan jî Îran du rê li ber Îranê hene ya dê desthilatên serokkomar zêdetir bike û li gel cîhanê biguncive û yekparçeya xwe xwe biparêze an jî dê bi fetwayên rehberê dînî êrîşên li dijî Îsraîl û Îranê pêk bîne. Û dirveyeke jî li herêmê li ber aloziyeke mezin rê veke. Bo hikûmeta dahatî. Îran bi egereke mezin dê rêya asayîbûnê hilbijêre ji ber ku yanî em bibêjin sîstema rêbera dînî li gel cîhanê naguncive û êdî bi vê sîstemê nameşe. Em dibêjin dê berpirsên Îranê biryarekê werbigirin ku rewşa asayîbûnê hilbijêrin. Demehên berê de li Îranê hinek hevdîtinên min û temasên min çêbûn. Li wê derê jî digotin ku hinek berpirs hene ku dixwazin rewş asayî bibe. Ev ji bo Îranê derfeteke baş e û divê were nirxandin. Welatên navçê bêjin welatên cînar bi taybetî welatê Tirkiye Bo çêbûna hikûmeteke asayî hîç gotûbêj yan şêwrekê heye li gel aliyên Îranê? Belê di vê mijarê de hem Erdogan hem jî Wezîrê Derve Hakan Fîdan yanî dest bi dîplomasiyê kirin ji bo ku aloziya di navbera Amerîka û Îranê de asayî bibe. Yanî hewleke zêde didin. Duhîn êvarî Erdogan û Trump axifîn û Hakan Fîdan bi wezîrên derve yên herêmê re axifî. Ji bo ku ev şer zêdetir pêş de neçe Tirkiye temasên cidî dike. Ew aloziya ku dê li Îranê bibe ne tenê bandorê li Îran Tirkiye bike, dê destpêkê de li Iraqê, Azerbaycan, Ermenistanê jî bandora wê hebe. Dema ku ev alozî zêdetir bibe dê Tengava Hurmuzê bêne girtin û cîhan di peydakirina enerjiyê de dê rûbirûyê pirsgirêkê bibe. Asayîbûna di navbera Îran û Amerîkayê de dê bê testkirin û welatên din û weke Çînê jî dê hewlên xwe di vî warî de bidin. Hefteyeke pêş me dê ev aloziya li Îranê berdewam bike niha rehberê dînî nîne. Û di nebûna vê yekê de jî nikaribin wê erkê pêk bînin dê bûyerên terorê çêbibin dê piştî hefteyekê asayîbûn dest pê bike. Hin dibêjin hefteyekê ev aloziyana dê berdewam bikin. Gelo xilasbûn yan nebûna van aloziyan yan bêjin vî şerî girêdayî bi şêwaza hukimraniya nû ya Îranê be yan jî em bêjin kesê ku nû Dê were destnîşankirin. Girêdayî wê bandorayê dê ser hebe ku ev şera xilas bibe yan dirêjî bikişîne? Bi vî awayî 1979 de dema Humeynî hate serî, îştihadeke weke ewa pakî Hate çêkirin û di rêya şoreşê de ev îştihad hat danîn. Ew divê îştihadek were danîn ku asayîbûna li gel cîhanê qebûl bike û desthilata serokkomar zêde bike. Em li cem me jî ev tişta hebû. Em ji xelafetê derbasî sîstema serokkomariyê bûn. Salekê ew berdewam kir, dê demê dîtin ku yanî xelaf xîlafetî li li cîhanê qebûlkirina wê nîne û formuleka nû hate çêkirin û Tirkiye hem welatekî modern weke dîndar berdewam kir. Îran jî dikare vê veguherînê pêk bîne, eger pêk bîne dê li herêmê jî nefeseke rehet werbigire. Li dijî Amerîka û Îsraîlê eger êrîşên xwe berdewam bike dê alozî zêdetir bibe. Birêz Hesen Oktay Serokê Navenda Lêkolîna ya Orşamê ku li Enqerê gel me bû.